Tora Sûrî ya Mafê Mirovan raportekî bilav dike û tê de eşkere dike ku 1771 kes li Sûriyê hatine kuştin di meha cotmeha borî de û di nav wan de sivîl jî hene. Ew raport diyar dike ku rejîma Esed û milîşiyatên bi ser ve bûne sedema kuştina 90 ji sedê ji wan kesên ku hatine kuştin. Tora Sûrî ya Mafê Mirovan raportek bilav kir û tê de hejmara kuştiyên meha cotmeha borî diyar kir û da zanîn ku rejîma Esed û milîşiyatên bi ser ve 1284 kes kuştine û di nav wan kesan de 793 kes welatiyên sivîl bûn û di nav wan de 158 zarok û 153 jin jî hebûn. Her wiha 99 kes hatine kuştin di bin eşkenceyê de li ser destê rejîma Esed. Her wiha 491 çekdar jî di nav wan kuştiyan de hebûn. Her li ser mijara hejmara qurbanî û kuştiyan, raportê diyar kir ku operasyonên balafirên Rûsî li Sûriyê bûne sedema kuştina 276 kesî û di nav wan de jî hejmarek sivîl hebûn. Raportê her wiha hejmara kesên ku hatine kuştin li ser destê rêxistinên tundrew li Sûriyê diyar kir û hejmara wan kuştiyan 77 kes in û di nav wan kuştiyan de 71 kes hatine kuştin li ser destê rêxistina Daeş û 18 kes ji wan kuştiyan ji çekdarên grûpên opozisyona Sûrî ne û di nav wan de yek kes bi riya eşkencekirinê hatibû kuştin û 53 welatiyên sivîl jî hebûn. Di wî demê ku rêxistina Cebhet Nusra bûye sedema kuştina pênc kesan û di nav wan pêncan de welatiyek sivîl hebû. Raportê her wiha diyar kir ku rejîma Esed û milîşiyatên bi ser ve bin pêkirina hemî yasayên navdewletî yê taybet bi parastina mafê mirovan û mafê mirov bi jiyana aram kirin û dibêje rejîma Esed bi wan kiryarên xwe gelek tawanên cengî kirine û Esed û rejîma xwe û milîşiyatên bi ser ve ew in sedema kuştina 90 ji sedî ji wan kesên ku îro li Sûriyê tên kuştin. يا شباب.